Xêr hatina we dikim. Îro em weke dayike Şingalê li vê derê hadir wêne ku miletê Êzdî, Cemaya Xatûna Ferxana em li hemû jina em pîrozî dikin. Rastî ev tiştekî me î muhim e em ji xwe re weke pêş biêxin. Em weke dayik em ramine ser xwe jî çî ji me bê li ber vê qibê em xilmetnê bikin. Ji niha jî dinya germe rê zehmetiya min dikêşim rastî jî sê çar roja min vê derê ne. Me dixwest em hî bitir li ber vê qibê xilmetê bikin lê hebî dîtirê bi destê me jî nebû. Darna weke avanîna tiştina bête ava kirin ji dode weke hûna muzîkjanê toz û bayê qewî bû. Çadirên me hemû ka birincî û rastî baş derbas bûn bînin miletê me jî gelek hatiye û mala wan av em spasiya hemû dikin û vê îdê li hemû ka pîrozî dikin û li hemû jina jinê cîhanê hemû kam pîrozî dikin weke cemaya Xatûna Ferxana ew weke ji qebel jinê ye ew jinê ve radê em spasiya we jî dikin vê derê hadir bûne. Wedê em gelekê kêfxweş in hatîne ber vê cemaya Xatûna Ferxana. Ez li çend Êzîdiya hemû vê îdê pîrozî dikim vê cemayê. Zaroyê min li xaricên, ez li Şemo pîrozî dikim li Qewal. Xwedê Xatûna Ferxan roja berî mesel çadir û tiştê xwe tînin metbexê xwe tînin roja a talî weka îro periya siwar dikin û xweş a me vî çend Êzidî hemû hatibana vê derê û ev vê kampa wan jî me vî hemû vegeriyabana em Êzidî hawal cema lê kom bûbana gelekê kêfa me tê tê em xwe lê kom bidin van cemaya xweş a. Rebbil Alemîn we bi ser bêxê. û Êzidiya ser bêxê û îda Êzidiya şerq û şam hema pîrozî dikim û gelek xêr hatin ser çava.